Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatî Sûriyê Îlham Ehmed belgeyên li ser komkujiyên li taxên Kurdan ên li Helebê eşkere kir. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed bi bîr xist ku li taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê û Bin Zêd ên Helebê li gel mirovên ji Efrînê bi zorê hatine koçberkirin zêdeyî 500,000 sivîl hebûn û anî ziman ku ev her sê tax bi mehan ji aliyê hêzên rejîmê ve hatibûn dorpêçkirin. Îlham Ehmed diyar kir ku êrîş bi zanebûn li binesaziya sivîlan hate kirin û got. Li gel nifûsa zêde ya sivîlan jî Wezareta Parastinê ya Sûriye taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wekî herêma leşkerî rakand. Piştî vê ragihandinê herêm bi çekên giran hatin bombebarankirin. Îlham Ehmed bi dewamî li ser êrîşan ev agahî da. Piştî bombardûmana zêdeyî 12 saetan, frakisyonên artêşa Sûriyê heftê Çileyê di saet 21an de bi koordîneya li hemberî taxên Kurdan dest bi êrîşê kir û ji sê aliyan ve pêş ve çûn. Di heştê Çileyê de nexweşxaneya Osman li Eşrefiyê û nexweşxaneya Xalid Fecr a li Şêx Meqsûd gelek caran hatine bombebarankirin ku hingî sivîlên birîndar, nexweş û personalên tenduristiyê tê de bûn. Gelek xebatkarên tenduristiyê hatine kuştin. Di navbera neh û dehê Çileyê de taxa Eşrefiyê bi temamî dagir kirin. Operasyonên leşkerî piştre li ser Şêx Meqsûd hatine girankirin, birîndar, zarok, extiyar li gel malbatê xwe li nexweşxaneya Xalid Fecr a Sêman. Bombardûman bû sedema ku gelek sivîl û personelên tenduristiyê şehîd bikevin. Êvara dehê Çileyê, piştî lihevkirina bi navbeynkarê aktorên navneteweyî, sibeha yazdeh Çileyê agirbestek kete meriyetê. Bi lihevkirinê re karê veguhestina mirî, birîndar û hêzên ewlekariyê yê mayî hêsan kir. Piştre şer qediya û hêzên ewlekariya hundirîn xwe ji taxê vekişandin. Piştî êrîşan koçberiyeke girseyî dest pê kir û li gorî texmînan ji 148,000 heta bi 155,000 Kurd ên sivîl bi zorê ji taxê Kurdan ên Helebê hatine koçberkirin. Îlham Ehmed got, Civaka navneteweyî ji bo kontrolkirina agirbestê û pêşîgirtina li binpêkirinan divê hîn zêdetir bi lez çavdêriya serbixwe wezîfeyê bike.